بەڵێ دەرانی خۆشەویست لەگەڵتانە بەردەوام بین ئەچینە ئەستەمبول یەک لە شارە جوانەکانی وڵاتی تورکیا. ئەم شارە پڕە لە ناوەندی هونەری و گەلەری مۆزەخانە و چالاکی هونەرەکان هەمیشە بەردەوامیان هەیە. ئەم جاران تایبەت بە کوردەکان تیایدا لە ئەستەمبول و لە ناوچەکانی دەوروبەری هەمیشە کۆنتاکتێکی زۆر باشە بە تایبەتی لەو ناوچە گەشتیارانەی کە چالاکی هونەرەکانی ڕێدەخرێت. لە ئەزمیریش بە هەمان شێوە لەوێ کۆمەڵێک چالاکی هەن. کردنەوەی کۆمەڵی کوردی زمان یەکێکە لەو ناوەندە کەلتوریانێکێکە لەسەر پراکتیزەکردن و کارکردن لەسەر زمانی دایک بە تایبەتی لە کوردستانی تورکیا. راپۆرتێکەیە هاوکارمان محەممەد ساندری ئامادەی کردووە بێکەوەی بینین. سەری سەرخەبوونە ئازادیە دەولەت بووینە کوردایە. Yên ku bixwazin destladar bin li ser civatê divê pêşiyê hakim bin li ser ziman. Ev şiara komeleya Kurdî ya ziman e. Dawiya hefteya borî li İzmîrê bi navê Ket derê ev komele vebû. Cihêgotinê ku İzmîr bajarê sêyemîn yê herî mezin yê Tirkiyeyê li ser qeravê Behra Egeyê. Dura milyonekê Kurd li vî bajarê jî dijîn. Ket derjî bi mebesta ku Kurdên li İzmîrê li ziman, çand, dîrok û hêjayên xwe neteweyî xwedî derbikevin hat vekirin. Gelek Kurdên li İzmîrê rewşenbîr û nivîskar jî di nav de beşdarî li vekirina komeleyê kirin. Bi sporê destan û serhatiyên Kurdan nivîskar lêkolîner Ahmet Aras jî li wir bû. Di wextê xwe de Radyoya Êrîvanê di warê parastina çand û zimanê Kurdî de organek herî karîger bû. Sewta vê radyoyê her êvar di mala her Kurdekê de bû. Dibi ku gelek kes nezanin lê ev radyo jî li ser daxwaza Barzaniyê Nemir hatibû vekirin. Ahmet Aras di vê mijarê de jî behsa xeta Mele Mistefar kir. Wî got Mele Mistefar ne tenê pêşengekî yê şoreşa çekdarî bû, belê di heman demê de xemxwar û lîderekî yê parastina çand û zimanê Kurdî jî bû. Gelek kesê ku Mele Mistefa dîtibû pêra xeber da û min wan re xeber da. Yek ji wan jî rehmetî Qedrîcan bû şairê me bi nav den. Îja gişka digo xeta Mele Mistefa. Wexta ku li ser çanda Kurdî ew dibû Mele Mistefa dest pê dikir ji Ehmedê Xanî ji Melayê Cizêrî helbest dixwend. Wexta ku dibû ewa tarîxa Kurda o ji qal û belayê da dest pê dikir dihat tarîx, ziman, çand. Mele Mistefa ji min re qal kir Qedrîcan rehmetî sala 1957 da li Moskovayê mîrîcanek çêkirine. Qedrîcan jî çûye wê mîrîcanê. Qedrîcan pir hatiye nazkirin wê çaxeyê. Îja ew î qal kir got wexta piştî ku Stalîn miriye Gazî Mele Mistefa kirine heyran gotine vî bêbavî her kesî re neqî kiriye wara jî kiriye. Hela warê em wara çi bikin çi dixwazî? Gotiye dixwazim hûn weşana radyoyê kurmancî bikin rewanê. Ê gotine de baş di here rewanê çûye kurmancê rewanê bi gundiyara çûye gunda xeber daye filan bêvan. Yani ciddiyeta çand û zimanê çi qas mihîm e. Yani siyasetmedarê Kurdayê herê mezin Mele Mistefa rahmetî ew qas eger çand ziman wî karî yani ew nedayê yani giringî ji bona wî tu nebiya wê çaxê nedbû Mele Mistefa. Mele Mistefa vî karî bîye Mele Mistefa. Feysel Yıldız jî siyasetmedarekî yê Kurd e ku li İzmîrê bicih bûye. Yek ji rêvebirên Encumena CHP yê navçeya Bayrakliya İzmîrê ye. Nêrîna wî ya li ser Kurdên İzmîrê jî balkêş bû. Kurdên İzmîrê xusûsiyetî wa heye yani ne mîna Kurdên metropolên diyên Türka mesela misal yên İstanbul yên Antalya. Xusûsiyeta wa çi ye? Ez dikarim bêjim sadê pêncî şêst ne ji bo aborî hatine İzmîr. Ji bo İzmîr bajarekî yani jiyana wê daha sosyal e, rahetî heye. Bilxasa ji bona zaroka û ji bona jina bajarekî herî xweştir li Tirkiye. Yani xusûsiyetî ya Kurdên vê tê ew heye, cidabînekî wa ew heye. Sala 2014 me lêkolînek kir vê çaxê 738 Kurd vê dê dijiyan. Gorê îro em bêjin şkêmayî milyonek Kurd jî. Nüfusa bajarê İzmir'e duri 3 milyonane
yani ekol kulane de binin se insana yek kişi Kurd. Janya Acar hem mamostaya zimanê Kurdiyê û hem ji karê wergerê dike. Ew yek jî birêvebira ket derê ye. Mabesta ve komelê perwerdehiya ziman, birêvebirina çand, huner û dîroka Kurdistanê. Ewil du zarabayên Kurdî de, Gurmancî û Zazakî de perwerdehiya ziman. Bi de jî komên xwendinê ji bo wêjeyê. Bi gelemperî mabesta vê komeleyê li ser ziman e, li ser zimanê Kurdî ye, li ser birêvebirina zimanê Kurdî ye, perwerdehiya zimanê Kurdî ye. Mamosta Şemsedîn Işık jî mamostaya zimanê Kurdî ye. Di vî warî de gelek xebat kiriye. Gavekî pir rind dibînim. Hem ji wê ziman, hem ji wê çanda Kurdan, ji wê lîkolînên ser dîrokê, ez gavekî pêngavekî pir giring dibînim. Damadrênê wan ez pîroz dikim û ez hîvîdarim ku li hemû bajarên metropolê û li bajarên Kurdistanê komeleyê wiha ava bibin û em zimanê xwe ji helandinê, ji asimilasyonê xilas bikin. Valla komele gelek baş bu me civina me çanda me ev komele bi ser xêrê be ji me bo me hemûyan re. Tevî hemû hewlên dagirkerane yên çar dewletên yek jî yadî xedartir û tevî ku xedariya wan ya bûtin nekirina zimanê Kurdî bi dirêjehiya sed salan dom kir, Kurdî hêj jî zimaneke zindî û delal e di nav zimanên karîgeriyên dinê de. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İzmir. بەڵێ بله تماشاوانین ما ام جارک دی هاتنا آلیوا امید ناو پرتوکان در بینن امید ناو خواندواری در بینن لی بس بتنه امید جه بگهرن جه ازمیرن برای خوابدن زاخو